HSD di serbestberdana çekdarên rêxistina DAIŞ'a têrorîst de berdewam e. Herî dawî jî ku duh roja çarşemê bêhtir ji 30 endamên DAIŞ yên di zîndanên xwe de li Rojavayê Kurdistanê serbest berdan. Di kongirekê rojnamevanî de Serokê Encûmena Leşkerî ya HSD Hisên Selmo ragihand ku wan 34 endamên rêxistina DAIŞ'a têrorîst bi navên kariya Serok Êlên Ereb serbest berdane. Piştî ku lêkolîn bi wan re hatî kirin û tu tawan lê ser wan nehatine sepandin. Tenê wekû endam ew jî bi neçarî tevlî DAIŞ bibûn, lê deverên ku DAIŞ kontrol kiribûn bi taybet li parêzgehên Reqe û Dêrazorê. Berpirsê Encûmena Leşkerî ya HSDê got ku wan di sala 2019 de 500 endamên rêxistina DAIŞ ji zîndanên xwe yên destên wan di kuştina hêzên HSDê de nebûn serbest berdan, li gorî navborî ragihandî. Hin jêderan ji beriya niha jî eşkere kiribûn ku proseya HSDê di serbestberdana çekdaran de dê ser çend beşan were kirin. Beşê yekem ji beriya çend rojan di vê heyvê de bû ku 300 ji çekdarên DAIŞ'ê ji zîndanên PYD'ê de serbest hatibûn berdan û niha jî beşek din ku derdora 34 çekdarî bû serbest hatin berdan. Bi vê hejmara nû ya serbestberdana çekdar û endamên DAIŞ'ê ji zîndanên PYD'ê de hejmara wan gihişt 850 çekdarî û piraniya wan jî xelkên parêzgehên Reqayê û Dêrazorê bûn. Û niha jî derdora 12,000 çekdarên rêxistina DAIŞ'a terorîst di zîndanên HSD'ê de hene. Serbarî hejmarek mezin ji jin û zarokên DAIŞ'ê li kampa Holê ya di bin rêveberiya PYD'ê de dimînin. Serbestberdana endamên DAIŞ'ê di demekî de tê ku bi dehan çalakvan û xebatkar û serkirdeyên ENKS û PDKS û Tevgera Kurdî ta niha di zîndanên PYD'ê de ne û çarenivîsa wan nediyar e. Û PYD jî di proseya serbestberdana çekdarên DAIŞ'ê ji zîndanên xwe de berdewam e.